بریدەمێ برێڤەچوونا civîna Encûmenê Ewlehiyê Navdewletî şanderê navdewletiyê taybet ji bo Sûriya û welatên girintîdar Rûsya, Îran û Tirkiye ji bo derxistina civîneke bilez vedixwîne. Stîvan de Mistura şanderê navdewletiyê taybet ji bo Sûriya di daxuyanîkî de ku Alîsandra Fîlotçî berdevka fermiya NATOyê yekgirtî li Cinêfê xwend. Amaje da ku mebesta bihêzkirina rêkeftina deverên kêmkirina asê şer li Sûriya her sê welatên girintîdar Rûsya, Îran û Tirkiye ji bo civîneke bilez vedixwîne. Her wiha de Mistura daxwaza rawastina şer li Sûriya kir da ku goteya Rojhilata Şama paytext her wiha paytexta Sûriyê ji êrîşan bêne parastin. Her wiha di roja birêveçûna civîna Encûmenê Ewlehiyê Navdewletî ji bo denekdanê li ser rawestandina şer li Sûriyê bo dema seh rojî balafirên şeriyên Sûrî êrîşeke giran li ser goteya Rojhilata Şamê pêk anî. Rewengeha Sûriya mafê mirovan di daxuyanîkî de eşkere kir ku balafirên şeriyên Sûrî êrîşî bajarên Dûma, Zemelka û çendîn bajarên din yên neştîgeh li goteya Rojhilat kir û di encam de nêzîkî 417 kesên sivîl hatine kuştin û bûne qurbanî. û ji aliyê xwe ve jimareyek rêxistinê sivîl yê tenduristî ragihand ku di encama êrîşên balafirên şeriyên rejîma Esed bêhtir ji 10 nexweşxaneyek û çareseriya birîndara dikirin hatine têkbirin.